Meclisa Malbatê Şehîdan ya bajarê Kobanê zarokên şehîdan yên ji Kobanê û gundewarên derdora wê ji bo serkeftinên wan yên akademîk di sala xwendinê de xelat kirin. Şahî li hola Meclisa Malbatê Şehîdan li Kobanê hat lidarxistin. Di şahiyê de 70 xwendekarên ji malbatên şehîdan di gel malbat, rêveber û endamên Meclisa Malbatê Şehîdan beşdar bûn. Çalakî bi deqeyeke rêzgirtin ji bo bîranîna şehîdan dest pê kir. Piştre Ayşe Efendî gotarek pêşkêş kir û bal kişand ser girîngiya ku zarokên şehîdan her gav ji bo serkeftinê hewl didin şopa bavên xwe bişopînin. Çalakî bi dirûşmên Şehîd namirin, ew her û her di dilê me de dijîn bi dawî bû. Zarê şehîdan li cem me miqedes in zatî pêşeroja şehîdan in. Îro me jî ewana wanîne vê saziya malbatê şehîdan me hem kêfxweşî da wan hem jî kêfê me jî xweş bû bi wana ku ew jî wê bibin pêşeroja me bibin serkeftî ku şehîdan çi serkeftî bi dest me xist em li ser mîrasê va şehîdan û hîro va zarokana jî ew jî mîrasa şehîdan in em jî wê wana biparêzin heya dawî. Hîn zêdetir serkeftî derbas bin. Salê tê va çaxan Xwedê me sax bênînê û zarokê şehîdan dîsa sax bênînê em bi serkeftî dîsa salê tê va çaxan dîsa vê kêfxweşî û vê wekhevî û va menha kombûn li vir kom bû û me kêfxweşî da wana em salê tê va çaxan îşala dîsa di vê serkeftinê de bin û wê serkeftin para me bê em vî welatî biparêzin. Ji ber ku va zarokê şehîdan mîrasê zarokê şehîdan in vir.